Ev întîxabê niha çêbûyî em nabînin şer'îye. Şer'îyeta wê çi ye? Meselen Kurd hemû mihacir in teqrîben sê ribê Kurdan hej derve ye û em ne pê re ne vê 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 got întîxabê niha çêkirî. Giş mihacir in û sê ribê Kurdan mihacir e. Ma çê nabe ev întîxabat bêyî Kurda gişane gerek Kurd giş pê re bin. Ê Kurd giş ne pê re ne. Em ne yanî em ne muwafiq in inu ev întîxabatana çêbûne. Nîvê milat ji derve ya li Almanyayê, li Tirkiyeyê yê li Kurdistanê ya yanî û encûmena Kurdî jî xwe jê sehibandiya. Yani ne hewce be întîxabatê he jî çêdikin. Yanî em weke penaberê ji Rojava em dibînin ev întîxabat yanî ne cihê xwe de ne. Întîxabat gereke çêbane encûmen tev demê bibane yek û nûka yanî ino întîxabat çêkiribane. Întîxabat yanî ji divê alem hemû li cihê xwe bin ino niha hemû ji derve ne ne di mal de yanî li Rojava ne. Em ê niha li Kurdistanê ne û nîvê me hinek li Tirka ne yanî ino gereke em hemû li wir bin nûka ino ev întîxabatê ha çêbin em ê hingî bînin ino şer'î ne. Întîxabatê nûka li Rojava çêdibin em dînin ne cihê xwe de ne ji ber malbat li hinek Rojava ne hinek li Tirkî ne hinek li dewletê dî ne. Yanî heta yekîtî çêba paş întîxabat çêkiribana.